Xortê me yê ciwan, gelê Tetwanê, gelê Bitlîsê, gelê Wanê, gelê Elihê, gelê Sêrtê, gelê Amedê û gelê Mûşê. Ez dizanim vî gav di vî demî de ji van bajarê ku me hejmart hemû ji wan bajaran gelê me îro li hane. Em îro dê Mihrîcana Çand û Hunera ê 58an em dê vekin. Di vî deh rojê beriya me de ser çand û huner û şanoyê û panelan em dê gelekî mijar gelekî bername çêbibîn. Hêviya me daxwaza me ew e ku gelê me Di vî mîhrîcana çand û hunerê de pêr û tijî ser kilaman, ser şanowan, ser em bêjin dengbêjan têr û tijî guhdarî bikin. Di vî pêvajoya ku em tê de derbas dibin, hêviya me, daxwaza me ew e ev jî bibî hinceta aşîtî, hinceta wekhevî, hinceta biratî. Ji bo wê qasî em niha va dibêjin ev mîhrîcana çand û hunerê pîroz bî. Ew ê got evî bernameyê, evî mîhrîcana çand û hunerê amade kiriye em ji wan re spas dikin. Ser navê gelê me, ser navê Kurd û Kurdistanê em dibêjin keda wan sax bî, mala wan ava. Û em evî dibêjin rewş çi dibî bila bibî dê gelê me, gelê Kurd dê bi ser bikevin, ser bikevin. Ji bo ewê em dibêjin pîroz bî Mîhrîcana Çand û Hunera Tetwan. Hûn hemî jî carek jî xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Wek hevî.